Mijarê ku mijareka giring e niha li Tirkiyeyê tê behskirin her çende biryar bû piştî ev hilbijartinên vê dawiyê hatine kirin û careka din ser ji nû kabîneyeka nû bi serokatiya Recep Tayyip Erdogan behs ji vê yekê hat kirin ku Tirkiye ji van krîzan wê derbas bibe taybet krîzên aborî lê heya niha bandoriyên xwe hêj mayne li ser wan babetan taybet karê cotkariyê di nava Tirkiyeyê de. Ji bo vê mijarê em ê gotûbêjekê digel Berêz Mikaîl Erbeyî Serokê Komeleya Cotkarên Xwesera Mêrdînê bikem şêwekî rasta xwe ku dê digel me de bîtin. Berêz Mikaîl şev baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê em bizanibîn niha rewşa cotkariyê li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê di çi ast de ye? Çima gehişt bi vî asteyê? Şev baş. Belê îro li Mêrdînê li Qoserê ez ji Qoserê wir dipeyivim li temama Mêrdînê ji bo cotkar îşê xwe çandiniyê bikin îsal du sê sal pir nexweş bûye. Yanî îro tiştêk em dixin nav axê dixin erdê ji tuxmê wî bigire ji simatê ji gubrê wî bigire ji ji mazota wê bigire ji kereba wê bigire giştûtik wiha bûye û malê cotkar jî li gora dilê wî nare. Yanî ew tiştêk dixwaze gilpiyasê ya hikûmeta me yî Tirkîk bidêye wî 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 tiştî nadêye û cotkar pêşiya xwe nabîne, pêşiya wî tarî ye. Ji ber wî hawî gelek heb xortê me gêncê me dev ji vî karî berdan. Beriya niha dewletê digot em alîkarê cotkaran dikin ji bo vê çendê ku berhemê navxweyî gelek zêdetir bibe û me planên baştir hene ji bo berheman zêdetir bike. Çima alîkariya cotkaran nakin? Sedem çi ye? Li bajarê Mêrdînê, li Ruhayê, li Amedê ev îşê cotkarî li ser zad, li ser pembo, li ser garis dibe, dewlet dibêje kî ez alîkariyê dikim. Alîkarî em dibên destek. Yanî dewlet, hikûmet ji alî xwe de perakî ji bo mazotê, ji bo perakî dida ji bo simatê ev jî ji dema ji 2013 de Ev ev welatê me, ev çend bajarên me gi ketine şîrketa kerebê gi stendî ji hikûmetê bûye a a a a şexsa ew tiştêk alîkariya dewlet gi me dike ew distînin. Nadin me, nagihên me. Dibe dibe deyn heye, deynê kerebê heye, deynê kerebê jî tiştkî pir pir zêde ye em nikarin bidin. Ji ber wî hawî ew alîkariya dike jî ji ji cotkar nabe fêde. Yanî li vê bölga me, li van bajarê me li ser cotkara barekî pir pir giran heye. Temam, eger ev rewş, ev rewş bi vî awayî berdewam be ku beriya niha jî me bi zanyarî data behsa karê cotkariyê, pîşeya cotkariyê kir li Tirkiye Bakurê Kurdistan. Eger ev rewş wiha berdewam be, hîn çarenivîsê çawa dibînin? Yanî karê cotkariyê li Tirkiyeyê gelekî zehmet dibe. Pir zehmet e, di hîva şeşa de, di deh pazdeh wê de em ê bi xêr dest çinîna genim bikin bi bi derasa em ê têkevinê besê şîrketa elektrîkê berî anha bi 15 20 rûya cab da me. Got hûn pembo û garis biçînin ez kerebê nadim we. Ana em sekinîne. Yanî li temama Mêrdînê du milyon û nîv texmînî garisê bihata çandin û pemboyê li dor 70-80 hezar dolim ana cotkar sekinîye. Li Amedê jî veya werêyî, li Ruhayê jî veya werêyî. Cotkar nema zane. Xwe em garis nê çandin. Baş e, weke cotkar hem Bakurê Kurdistanê hem Tirkiyeyê we Dengê xwe gihandiye dewletê, we ji dewletê re gotiye, eger dewlet alîkar nebe, hikûmet alîkar nabe îtir pîşeya cotkariyê namîne. Ev wê bandoriyeke mezintir li ser dewletê dirust bike. Me gelek cara deng dayî dewletê, hikûmeta xwe. Em tim dibêjin serokê cotkara em dibêjin û cotkar bi xwe. Em dibên ev tişta bes ji cotkar tenê ne zerar e. Ji dewletê re zerar e, ji şîrketê mezin re. Van êk êk traktorê, êk mazotê difiroşin, ê simatê difiroşin, ê tuxum difiroşin, ê garis dikirin. Ji temama wan re zerar e. Ji ji temama febrîqê mirîşka re zerar e, ê hêka re zerar e. Yanî bes ne ji me tenê re. Ême em li nav cot cotê xwe, em cotkariya xwe em ê dewam bikin. Bes ku hikûmet alîkariya me bike û me bi alîkariyê di vê krîzê de me me derxi cîkî ku em karibin vî îşê bav û kalê xwe û ji bo zarokê xwe bikin. Di pandemiyê de her kesî dî ku ku çiqas ku zat ku çiqas ku ku însan birçî nikare bimîne. Bin herbek çêbûyî li Ukrayna û Rûsya îro temama dunyê mecbûrî wir e. Zor baş e. Birêz Mikaîl Erbeyî, Serokê Komeleya Cotkarên Qosera Mêrdînê, şiveke rasta xwe digel me bû. Gelekî spas.